Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Tekwîr de di ayeta 22 de ferman kir got Estaizu billah. Wema sahibukum bimecnûn. Nexwe hevalê we ne mecnûn e. Di vir de gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz Kelîma sahîb yanî heval. Rebbê Alemê xîtaba wî di vir de bi muşrikê Mekkê re ye. Ji wan re dibêje, Dibe ey gelê muşrikê Mekkê! Hevalê we ne mecnûn e. Çima ku hevalê we Rebbê Alemê ji muşrika re got? Yanî nîsbeta Pêxember eleyhîsselam kir bi bal hevaltiya wan ve. Ji ber çi? Yani haşa ne ku em bêjin yanî beramberiya bi fikir û bi qelb û bi bawerî haşa nebû ne bi vî rengî. Baş e ji bo çi Rebbê Alemê got hevalê we? Yanî ey muşrikê Mekkê, ey ewan însanê ku guhê xwe ji daweta pêxemberê min re girtine, qelbê xwe girtine, ew teblîxa ku dike jê re girtine. Hûn dibêjin haşa hûn vî pêxemberê min hûn diderewînin, hûn daweta wî qebûl nakin, înkar dikin. Çima? Heta vêga we ti neqencî, nebaşî qey li dorî we dîtiye? Na. Û ev însanê han ne însankî xerîb e jî. Ne ji welat nedî, ji dewlet nedî, ji war nedî hatiye. Çi ye ev? Ev hevalê we ye. Yanî hûn bi çûkatî ve hûn bi hevdû re mezin bûne, hevaltî hevalê we bû, hûn bi hev re leyîstine, hûn bi hev re çûne karwan, we bi hev re cînartî kiriye, we bi hev re herb kiriye. Heta êvarê ev însan eva 40 salî ye, 40 salî ye ev însanê han di nav we de ye. Bi we re mezin bûye hûn wî nas dikin bi dê û bav. Baş e çima hûn qebûl nakin? Ev hevalê we Muhammed e. Ew Muhammedê berê ew kî bû vêga jî ew e yanî. Bes ferq çi ye? Ferq ev e ku Rabbê Alemê wî pêxembertî neqandiye. Yanî ev Muhammed sahibê we ye, hevalê we ne însankî xerîb e. Yanî hûn wî nas dikin, hûn pê emîn bûn û we ev navê emîntiyê lê danîbû ku we gote Muhammedul Emîn. Ev nav we lê danîbû. Hûn pê bawer bûn, ewletiya we li ser wî dihat. Wa ma sahibukum bi mecnûn. Îdî di vir de gelê temaşevana mecnûn vêka dema ku di wergerine zimanê kurdî yan jî zimanê tirkî van zimanê dî exleb alim dibêjin dîn yani mecnûn mana dîn e. Rast e manek jê dîn e. Lê belê maneke dî heye li gor qenaeta min ev mana dî çêtir lê tê. Çimkî ji ber ku dîn însanê ku nizane çi dibêje. Ji te re bêjim hereketê wî, tevgerê wî ne di cî de ne. Gotinê wî hevdû nagirin. Yani ev ev nav ne layîqî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam e. Ji xwe wa jî yani îttîhama îttîhama pêxemberê me wî îttîham nedikirin bi dînîtiyê. Bi çi? Digotin mecnûn e. Baş e mecnûn çi ye? Mecnûn maneke wê yê dî jî cinoyî bû yanî cina lê xistiye. Vêga li Mekkehê newalek nêzîkî Mekkê hebû cîk warek. Hinek însan diçûn li wê dirê bi zemanekî dirêj diman pê re vedigeriyan digotin wele em û cina me pev re ştexiliye îca gotina wiha em bêjin got carê nedikirin wa gotina digotin digola ev însanê han êdî weke bûye kahînek. Yani gotin ne wisa ew digot. Wa zanna wa de pêxemberê me aleyhisselam çûbû Hîrayê. Zanna wa de pêxemberê me jî çûye wê newalê. Ew jî bi cinna re, bi şeytana re xeber daye. Bi vî şekil ev gotin ji wê tên. Ji ber wê jî re gotin ku mecnûn e. Yanî cina lê xistiye. Ne bi mana dînîtiyê. Erê mana dînîtiyê jî jê derdikeve lê belê ev nakê yanî nabe ku jê re gotibin dîn e belkî jê re gotibin ku cina ji te re bêjim li te xistiye. Êdî malûm e Kengî jî ev gotin heta va 40 salê bû negotin. Kengî go pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dawa tiştina li wa kir. Ew tiştê got ma elfeyna aleyh abaana digotin ya ayet kerîme. Digo ewa go me ji dê bavê xwe me dîtiye. Ew rê û eqîde û baweriya şaş û nerast ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got Riya we ne rast e, ne baş e. Ev riya senemparêziyê ku hûn evdêtiya senema dikin, kevira dikin, ev ne însanê, însanekî aqilmend vê nake û ev çawa hûn wilo dikin? Ji te re bêjim zilimê te'deyê nekin, malê hevdû nexwin. Ji te re bêjim te'deyê li pîreka nekin, zaroka nekin, li kola, li evda nekin. Dema daw kir, îca ev însanê han li xweşa wanekê neçû. Rabûn yanî ti qusûr jî ji pêxemberê me re nedîtin. Yanî kam bêjin bala xwe bidinê de temamê Qur'anê de gotinê ku muşrik ji pêxemberê me re dibêjin hene. Ser navê wa Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de ji me re beyan dike. Bi tenê çi dibêjin? Evan însana yekî negotiye ey Muhammed haşa tu derewînî. Tu derewa dikî, tu dizî haşa, tu xapînokî haşa, tiştekî wiha ti carî negotine. Bi tenê ev gotine weke mecnûn û sahir. Yanî ev gotinê ha ji te re bêjim yanî ne gotinê însanekî ku em bêjin yanî normal e. Gotin heta doh jî bi însanê ne ev tiştê wisa negotin. Demekî ev însanan tê wê manê ku ev însanê han cina lê xistiye. Ji ber ku evî însanî ew heyat û jiyana ku wan didomandin ku ev heyat û jiyana we ne heyat û jiyana însanekî aqilmend e heta ne ya însanekî ye. Însan vê nake. Însanek rabe çawa zaroka xwe bi saxîtî bixe binê erdê de. Ev ne ehlaqê însana ye. Îca piştî wê ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotin ku dîn e. Dema ku dawa ji te re bêjim heqîqetê li wan kir îca Rabbê alem tê sûrê qelem negot be seyyid nûn wel qelem ma yasturun ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnûn. Ey Muhammed aleyhisselam tu bi ni'meta Rabbê xwe tu ne mecnûnî. Yani ew çiqas bêjin mere bêjin tu ne mecnûnî. Yani haşa cinal te nexistiye. Yani haşa tu em bêjin elaqa te munasebeta bi cina re bi şeytana re çênebûye ku te xeberê wan te anê te ji van însan re gotiye tiştekî wiha tune ye ey Muhammed. Îdî Rabbê Alemê her wekî sûrê Mu'minûn de jî got ji me re ferman kiriye gotiye gotî yanî di gotî ewan însanê bê bawer digotin pêxemberê me yanî cina lê xistiye ji te re bêjim digotin îştevnakê tê de cin hene haşa dibêje Rabbê Aleme di dawiya wê ayetê dibêje erebiya wê nayê hişê min dibêje nexêr ewan însana ji ber ku heqî ji wan re hat kêfa wan ji wê heqiyê re nehat ev gotin. Yani ayeteke metnê nayê hişê min sûrê Mu'minûn di ayeta 67 de ez neşaş bim di wir de Rabbê Alemê Behsa vê em bêjin ew ka wa got çima evan însana ev gotin ji pêxemberê me gotin sebebê winakê di vê ayeta han de ji me re beyan dike. Ayeta dî de Rabbî alem bê seyde billah ve leqed ra'ahu bil ufuqil mubîn dibêje sond be wî li asoyê diyar û eşkera ew dîtiye. Yan ewî pêxemberî aleyhisselam di sûretê xwe yê eslî de Cebraîl aleyhisselam dir ra'ahu ew hu ewka raci'ê bal. Cebraîl ve ye hû yanî Rabbê Alemê dibêje son be wî Cebraîl li asîmana ji te re bêjim ji te re bêjim bi şeklê wî eslî eşkereyî dîtiye. Di vir de Rabbê Alemê behsa dîtina pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dike gotiye wî dîtiye. Malum ra'ahu mufessir exleb gotine Ew hû mana Cebraîl e. Hinek gotine raa hû mana ku Xweda dîtiye. Xweda dîtiye. İnşallah di sûrê sûrê me pêş de ku werin weke sûrê Necm em ê di wir de behsa ayetê dîtina Xweda ne em ê ser we me xeber bidin inşallah. Ya di vir de gotine gotina nexêr Xweda gotiye. Yani وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ Ev mubîn yanî di wan ûfûqa de, di wan asoya de ji te re bêjim diyar û eşkere ew dîtiye. Yani mubîn mana diyar û eşkere wisa eşkereyê wî dîtiye. Pêxemberê me aleyhisselam Cebraîl dîtiye go yanî gotiye 600 heb Baskê wî hebûne di navbera erd û asîman de wisa rûniştiye. Bi vî şekilî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Cebraîl aleyhisselam bi vî şekilî dîtiye. Di ayeta dî de Yani tabi ev ev ayet ji bo çi got Rabbê alemê? Çima ku ez Cebraîl dîtiye? Yani win dibêjin ev însanê han cina jê re xeber aniye, şeytana jê re xeber aniye. Nexêr. Ê ku jê re aniye milyaket e, navê wî Cebraîl e û wî jî bi eşkere wî dît û wî ev nake jê re wehyê tênî. Yani ti eleqa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi cina re, bi şeytana re, bi ew kare tune ye. Û wî dîtî ew Cebraîlê ku pêxember wî dîtiye di bi eşkereyî di ji te re bêjim evî pêxemberî aleyhisselam haşa ew xeber ji wî aniye. Ew nake bi şeklê jê aniye. Îdî Wî Cebraîl dît û tiştê ku we nedîtiye jî wî dît. Çima û ji bo wê nekê jî wema huwe alel gaybi bidanîn. Ew derbarê wehyê de ne danîn e. Îdî danîn çi ye? Danîn ev mufessir Fexredînê Razî Xweda jê razî be di tefsîra xwe de dibêje Dibê wema Muhammedun alel gaybî. Tedî malum got me gote bîdanîn. Îdî qiraeteke dî heye bîzanîn. Tê zê. Yek yek bi datê ye, yek jî bi zê ye, zê, za. Bîzanîn. Bîdanîn, bîzanîn. Îca bi zanîn be tê çi manê, bi danîn be tê çi manê. Dibêje Ew ji xeybê re nedanîne. Xeyb çi ye? Wel xeybu hahuna el Qur'anu we ma fihi min el enbai wel qesasî. Gotiye Qur'an û ji te re bêjim ewan xeberê ku Qur'an dide, ji te re bêjim weke behsa qiyametê, heşrê, Xweda, milyaketa, vî şeklî û wan qissê ku dibêje. Wan qissê beriya me, qissa Îsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam ev tev xeyb in. Yanî xeyb çi ye? Tiştê ku bi dest nayê girtin, bi çav nayê dîtin. Ev tev xeyb in. Yanî ev nakê tevek xeyb in. Îca ew ji xeybê re nedanîn e ya jî nezanîn e. Îca zanîn be tê çi manê, danîn be tê çi manê? We zanîn û eger em zayê bixwînin el muttehem ê ku tê îttîhamkirin, îtham tê kirin. Yuqalu zanantu zeyden dema ku te zimanê erebî te got zanantu zeyden tên malum e zanne di erebî de maneke wê dî jî heye mana ku weke kurmanc em bêjin min zan kir min texmîn kir lê di vir de ev zanantu ne mana texmîn kir mana çi ye mana ittehemtuhu min îttîham kir Weleyse minel-zanni ellezî yeteedda îlâ mef'ûleynî. Ne mana ew nagu min texmîn kir. Yani îttîham kir. Çi jî? Wel mana ma Muhammedun alel Qur'an bi muttehemîn ey huwe thîqetun fîma yueddî anillah. Yani tu nikarî bêjî wele evî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji te re bêjim ew gotinê ku tê de ye haşa ne ji Xweda ye. Şeytan hatiye, ji em bêjin cinna hatiye. Nexêr. Tu nikare vê îttîhamê pêxember re bikî. Çunkî ew çima jî we ma huwa alel gaybî bizanîn bizanîn nezanîn e. Tu nikare îttîham nayê muttehemkirin. Îca eger ku em bi datê bixwînin, em bêjin bi danîn weke di qiraetê Asim de jî we men qara'a bi dadî û me gote bi danî fehuwe minel buxlî bexîltî, qesîstî, cimrîtî. Yanî Muhammed aleyhisselam ji xeybê re ne bexîl e. Ji xeybê re ne bexîl e. Yanî ew ne cimriye xeybê de. Çawa yanî? Danantu bihi adin ey bexîltu wel ma'na leyse bi bexîlin fîma enzelallah. Yani ew tiştê ku Rabbê alemê nazil kiriye ji xwe re naveşêre, cimrîtiyê nake, nabêje ez ema bere bere ji min tenê re be, ez ji kesekî re nabêjim. Nexêr, yanî ew nakê wisa nake. Ji te re bêjim المعنى أنه يخبر بالغيب فيبينه ولا يكتمه Ew tiştek û xeyb ji pêxemberê me aleyhisselam tê beyan dike û tiştekî ji ketim nake naveşêre. Lê belê ewan kahînê got gotin yanî wela em jî xebera tên ewan tiştek ji xelkê re negotin got her tiştî em zanin. Kema yektumul kahinu zalike we yemteni'u min i'lamihi heta yaxuze aleyhi hulwane. Heta ku mesela kesekî pere neda bal wekî ji kesekî re tiştek negotin lê belê pêxemberê me Aleyhisselam tê we ma aleyna illa el-belagh. Bêje ez ez înnî la es'elukum ecren. Gelek ayet derbas be ez ücretekî ez çiçekî ez ji we naxwazim. Yanî bi tenê ez teblîxa dînê Rabbê xwe ez dikim. Îdî pêxemberê me aleyhisselam tê îttîhama wî nayê kirin ku ewan ew mayê ku Rabbê alemê jê re nazil kiriye di Qur'ana pîroz de Ti kêmasiyê digel ku bû sebebê em bêjin ji welatê ku derxistin wî ewqas herb û ewqas ew pêr hate kirin karîbû ne nebêje ji ber gotinê wî nake ev qas teadeyî hatine serê wî ne wisa bû ji bo ku dawa xwe ji însanan re got eger wiha bûna çima ew ê ew ê ev qas ecêb hatman ji ber çi ji bo çi tu menfeeteke wî tune bû heta ewan însana digotin Ji te re bêjim yanî dev terka dawa xwe bike. Lê belê wî qebûl nekir. Heta rojekî apê pêxemberê me aleyhisselam Ebû Talîb neşandine balê ku here ji birazî xwe re bêje êdî yanî em em hewû qebûl dikin. Bes e êdî. Evî însanê haşa îlahê me kirine pênc pere. Dînê me kire pênc pere. Here jê re bêje yan em qebûl nakin. Êdî Ebû Talîb tê ji te re bêjim dibêje birazî dibêje ev barek û te li min kiriye barekî zehf giran e. Te kiriye ku ev qas însan tev bine neyarê min û ez jî însanekî zeîf im qeweta min tune. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam zehf ber xwe dikeve, mehzûn dibe. Ji ber çi jî? Ji ber ku bavê wî tune, diya wî tune, kesekî wî tune. Kesê wî ew apê wî nakê bû. Apê dî jî Ebû Leheb tê tefsîra Sûrê Leheb de ku me got Dijminantiya herî mezin wî pê re dikir. Serekê dijmina bû. Apekî wî ew Ebû Talib hebû. Eger wî jî em bêjin piştgiriya wî nakê dev jê bar de ew ê ka wê kî piştgiriya pêxemberê me aleyhisselam bike. Pêxemberê me zaf wisa mehzûn dibe lê belê dîsa jî terka dawa xwe nake. Dibêje apo, amo, dibêje çi ye? Dibê ez qesem dikim bi Xweda. Eger tavê bixine destê min rastê, heyvê bixine destê min çepê ez teka dawa xwe ez nakim. Ya Rabbê alemê ji te re bêjim ew ê vê vê îşê min bibe serî yan jî ew ê canê min bistîne. Di bala xwe bidine de yanî xistina tavê ne mimkun e ku bixine destê însan yan jî heyvê bixine destê dî tav û heyv dikeve destê însan de. Lê belê ev tiştek ku ne mimkun e nabe jî eger bikin Ez dîsa terka vê îşî ez nakim. Dema ku apê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dimêjine ku wa birazî wî nake êdî terka dawa xwe nake di vê dawê de samîmî ye rast e wî jî vê tecrübayê kir ku gelo ev nake yanî wek em bêjin yani hewesek e yani wek çend roja tê caran hinek însan hewes newa hene lo bez ê vî kirin çend roja hewesa wa çû dev jê berdan gelo ev jî heweseke jê re meyzan ku pêxemberê me Aleyhissalatu vesselam ji dawa xwe re rast e, samîmî ye, dirust e, got biraziyê min û here. Tu çi dikî bike? Ez li pişta te me û ez ti carî ji te re bêjim ez te ji wan re naberdim. Ez te ji wan re ez naberdim û piştî vê gotina hanekê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji te re bêjim heta ku ew wefata apê wî nakê. Yanî ew piştgiriya wê ji xwe re his kir, je bû destek, bû piştevan ji pêxemberê me aleyhisselam ve muşrikê Mekkê jî ji tirsa apê wî rakê tiştek nikarîbûn jê bikin. Kengî ku apê pêxemberê me wefat kir Ebû Talîb, te di wê piştî sê mehê dî jî diya me Xedîce rehmet kir, îdî wek em bêjin dest û baskî wî nake şikest. Yanî îdî muşrika îdî elenî dijminantiya wî kirin ji ber ku kesekî wî nema. Apê dî Ebû Ebû Leheb ew jî li xwe bû hevalê wan nekê bû. Îdî hênû pey re heta wî zemanî jî ti carî cesaret nekirin ku pêxemberê me bikujin. Yani ji bo kuştina wî qerarekî bidin. Lê belê piştî ku apê pêxemberê me wefat kir li hevdû civiyan ku em ê Muhammed bikujin. Yani piştî wê qerar dan û rabûn tên malûmê we li hevdû civiyan û ji te re bêjim ji her eşîrekî xortek neqandin şevekî şande ser mala pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re pêxemberê me jî ji vê ji vê kemîna wan xeberdar bû Rebbi alemê xeber dayê de wê şevê Îmamê Elî di ser livîna wî raza cî wî raza pêxemberê me aleyhisselam Ji te re bêjim ji xaneyê xwe derket û malûme te dît ji te re bêjim ew dike sûre Yasîn dixwê dixwênê û sa kulmek ax davêje ser çavê wan ekê ew tev dora xanî ne û li pisat meyîjenin pêxember min ber wa derbas dibê malûme ji Mekkê hîcretê Medîneyê dike piştî ve nake îdî heta ku Pêxemberê me aleyhisselam apê wî li heyatê bûye, ji te re bêjim ti carî muşrika ew cesaret nekirin ku zirarekî bigihîjine pêxemberê me aleyhisselam. Îdî em diçe were ser ayeta xwe wema hu alel gaybi bidanîn. Bidanîn jî were xwendin çêdibe yani pêxemberê me ne bexîl e cimrîtiyê nake bidanîn jî tê xwendin yani tu nikare îttîham bike ku tu bêjê wela ev evî însanî haşa ji cina Ji şeytana xeber anîne nexêr. Pey sûrê Beqere Rabbê alemê dibêje serê sûrê Beqere Elîf Lam Mîm Zalikel Kitab. Ev kîtaba han. Ev kîtab çi ye? Quran e. La raybe fîh. Tê de reyb tune ye. Reyb guman, şubhe tê de tune ye. Gu ev kelamê han ji teref Rabbê alemê ve hatiye daxistin. Êgo şandiye îlahê heq e. Tê de guman tune ye. Ew milyaketê ku ku qeskê dî jî ayetê ku got weleqed ra'ahu bil ufuqil mubîn. Ew Cebraîl jî ew nake jî emîn e. Tê Rabbê alemê got muta'in themme emîn. Beriya ayetê me got emîn e. Emîn e. Û ew pêxemberê ku aniye ew jî emîn e ku ji xwe Ey muşrikê Mekkê we bi devê xwe we gotiye Muhammed el Emîn beriya pêxembertiya wî emîntiya wî we we tescîl kiriye. We teva we we îttîfaq kiriye ku Muhammed aleyhisselam emîn e. Îdî we ma huwe alel gayb bidanîn. Yani ew Muhammed aleyhisselam ji geybê re nedanîn e. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.